Îja tiştekî ecêb li ser kincê hin mirovan berf hene, hin simbêlê hin kesa cemed girtine. Ya min got sibhanellah. Ya berf tune ana ev çi îş e? Ez piçek fikirîm fikirîm min ha min tê derxist. Min got wele hebe tune be ev wana serhedî ne. Robot tên diçin yek jî hebû jî nobedar danîne ber min. Tên diçin hinek milê min digirin wiha bilind dikin. Yek wisa li li bejna min dinêrê, piyê min bilind dike, yek simbêlê min koş dike, yek diranê min vedike, diranê min dijmêrê. Ha, ev gotiye ya di dawar e bi enê çend sal e. Erê erê min û te li nava hev xistin. Min hêriya serê çiyayê gilî daxê me. Ha wela serê çiyayê avî. Ew. Yaw de înca berf e, zivistan e, sermak e, ez bi tena kiras im. De ez eytînim ez pênc deqê dina ji wê derê bimînim ez ê rih bidim a. Ez ê rih bidim lê hişê min ser serhediyê. Wisa deqek du deqe ez fikirîm min hêrî mêjiyê min a xebitî. Nebî cemed girtî. Sal wekî min got 1940 el deryaya Manşê de masî girim. Zanî? Manş. Erê. Manş di navbera ewkê de ye. Di navbera Fransa û Îngilistanê de ye. Fransizî jî re dibêjin Le Manche, Le Manche. Le Manche. Erê. Li wê derê ez masiya dibim îca hûn bawer bikin roj heye ez 10,000 kîlo masî dikirim. 10,000 kîlo masî? Erê. Ka tu bi çi dikî? Desta ez destê xwe dema dikim bin avê wek torê heye. Wisa fire dibe û ez masiya digirim. Îcar min rojê pênc kîlo 5000 kîlo dida Fransayê û 5000 kîlo jî dida Îngilistanê. Peretî. Erê erê hala wê derê destê min de bû. Birayê min xatirê we vê gavê ez diçim ez ez ê teqez piştre we ez çi hatem da da da. Hela bise tu tu kuda tu niha va têk çû. Ez herme manşê te got rojê 10,000 kîlo masî tê girt ez ê masiya bigirim. Na na bêle bila here bila bê. Ya hele were rûnî were. Na na bila here bila here. Were bis. Wala hêdî di rûyê te de yek kes nayê vê derê. Riyê min de nayên ya riyê kerîtiya te de nayên he? Nabêjî ez kerim hevalekî însanekî ber bi min nayên. Încar ew ana qanala ku heye ya Fransayê û ya Îngilistanê bi hev ve girêdaye. Tunela Manşê ya dibêjin ya. Ew min çêkiriye. Plan aydê min e, dibe ku min bêjin ka van salê dawiyê bi xalo ew xalê Şêrwa ew di sala 1990 de vekirine wê kirin. Dibe? Pirsa ku ew wisa heye. Yani wê çaxê min çêkir lê min saxlem çê nekir zanî saxlem nebû. Ecela te hebû. Ecela min hebû lê plana wê aydê min e. Awa. Ana û her iş têketina wî de dinivîsê dibê plana plansaziya wî xalê Şêro dibêje. Dinivîse ha. Wallahi helal be ji te re helal be xalê Şêro ya. Xwedê ex şade peyvek derew ji devê min dernakeve. Baş. Navbera Îngilistanê Fransayê rojê çend çend kîlo bû? 10,000. 10,000 kîlo. Masî. 10,000 kîlo masî. Ez ê werim 5,000 bidime Îngilistanê. 5,000 jî bide Fransayê. Herê. 10,000 kîlo. Te jî Maşê. bawer kir. Li ser avê me hema min destekî dirêjî teşta xwe kir di heft qeşik ji wê de girt potirkê potkê hevîr anî min ew ew qeşikê ku min aniye di hundirê teştê de min çiqand ew potik jî pê va girê da min teşta xwe kir keştî. Herê. Ez li serê me çemê Pasûrê min avêt çemê Dîclê. Dîcleyê min avêt Mûsilê, Basrayê min hênî waya li Sûdê Erebistanê me. Xwedê exşa ele. Bi got min ez hetanî vir hatime ez ê serî kil hecê jî bikim. Hecî xalê Şêrî ne? Bira ez nebûm hecî nebûm. Hê tûrê min neqediyabûn erdhêj çêbû. Guro min got subhanellah qey ez bê destmêj hatim vê derê. Aa wiya tu ne. Werhasil erdhêj çêbû guro heye 30 derece. Da av bilind bû ez jî li ser teşta xwe me. Hûn bawer bikin hindik mayî destê min giya esman. Erê erê ew qas ez bilind bû. Çawa wê avê dananî wiha avê min avêt Kubayê. Erê subhanallah îşê Xwedê. Xalê Şêro, tu çawa derketî 43 qatan te boyax kir? Kuro law çîşê min heye li qata 40 sisiye tî tiştekî ecêb ya. Ê te çawa boyax kir? Kuro law min bi dronê firçe kir dron dron. Firçe bi dronê ve girê da erê û min bi qumandayê wisa boyax kir ha. La dron hûn Dron e? Erê. Dron. Apê Mîrzo çawa min dî ber bi min hat. Gazî hemiya kir got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq ji me. 63 pale. Şixulê ku hefteyekî dikin camêrek tena serê xwe rojekî dike. Erê erê ew camêr jî ez im. Neyse hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Û za mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awa pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên wî alî davên vî alî davên wî alî ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na oha diçûm û diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir. Apê Mîrzo çawa min dît ber bi min hat. Gazî hemiya kir got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq ji xwe. 63 pale. Şixulê ku hefteyekê dikin camêrek tena serê xwe rojekê dike. Erê erê ew camêr jî ez im. Neyse hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Û za mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awa pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên wî alî davên vî alî davên wî alî. Ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na oha diçûm û diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir. Birêz Sêro Tofik, te mesela xwe de behsa Kafkanistan kir. Ku derê ev Kafkanistan? Ana tu vê dere derbas kî kê dere? Kulp. Kulp. Ez qala dewleta dikim ew çê navçeyeke ku di nav çiya de ye ji min re dibêjî. Dewlet, dewlet. Îraq. Ha, Îraq. Tu Îraqê de dikevî jêr de kê dere? Jêr. Herê piçek tu wisa jêr de diçî kê dere? Îran. Ha, saeta te xweş. Tu Îranê derbas dikî kê dere? Afganistan. Na. Pakistan. Na. Kazakistan. Na. Belewîstan. Qustilqurtîstan. Brezîlya. Çi? Brezîlya? Herê Îranê derbas kî Brezîlya. Tu birê çûy birê tu çûy Brezîlya. Tu hema wisa a wisa berda xwe xwar dikî û a Qafqanîstan di jêr de ye li wê li xuya dikî. Hey mal mîrat, Qafqanîstan li ku Brezîlya li ku?